Walla ji bo dewleta Tirk alî avê av zehmet. Milyonek însan bê av dimîne û dewleta Tirk ket wê de heta ew dewleta Tirk li wir be em têr av venaxwin milyonek însan ê ehlê Serêkaniyê ne ê de Efrînê ne. Ma qeweta hinka dikê dê ke bikirin qeweta hinka nakê ke bikirin feqîra heta êvarî valî valî baz didin û niquta avê tune ye. Ma gerek dewletin li me virabin ma çî bikin ev dewleta Tirk avê ser me qut nekin. Ma ev şebaya wê qeş tîna bikuş. Zehmet ji vê şebê re havînê ji şebê re ji ji dara re ji însana re ji heywana re ji kişî re av hemû tişt heyata îsînd. Ma wê çilo vê ev ava qut kirin ma qey kesek bi wan vira nabe bera ev dewlet bi me virabin bê wela ka avê ser wan qut nekin bê derkevin ji vê derê ev ne ne erdê wan û ne cê wan e. Ev hem li erdê ku erdê kurmancayî û cê kurmancayî û cê ava kurmancayî wê çi dawê li xelkê dikin. Ma yê xelkê bikujin ştîna. Amerîka û Rûsya hatine bera dema me bikin bera karê xwe virabin. Wê her sê çar roja bê vamê avê berdin û avê tune yî. Ev serê me û nîvkên bê av in. Hela qeweta hinka digê ge bikirin, qeweta hinka nagê bikirin. Ava bîra ne paqij e. Ava bîra gişor û te'li û ne paqij e. Ma kamê wele alem helikîn. Xwedê em ava xwe ji sarî ca dikirin. Ava sarî ca jî ne paqij e û em bermîla pê şeşa bi hefta dadigirin. Ma em karin her di roja bi şeşa hefta dagirin. Qeweta me rewlo nagê dê û ava ne paqij e jî. Em nizan ji ku tînin. Avê tînin ji me re em nizan ji ku tînin. Zarokên me giş pê nexweş ketin. Û av tune, em bê av in, em bê kehrebe ne, em xelayî li ba me, em av tune. Dewleta Tirk av ser me qut kirî, şixul nemayî, giş em ev dikirin. Tirkî wilo li me kirî. Berê Tirk nanê cehd qûna wa dieş dibû û ana îca gewî bûne wilo li alemê dikin. Ma ka em di çi halî de ne? Av tune, tu bê xelayî. Giş ew wilo dikin û Xwedê jêr nehêle. Walla yanî tade ji bo vê avê li heywana hatî. Li va çûçkê ser xaniya hatiye. Tu tu wê çi hemû kes. Kes têr ave naxwe bi kirînê ev nema di ber ave tune. Me bûyr kolayê hava bîra me em bo cîrana jî gişew jî bi xêra vê bîrê yana yana tune av carekê re bi xêra bîrê vê bîra me kolayê ew jî ew jî işte meylona ku hat kolan. Ma qey Ne feqîrtî hat kula. Û Xwedê ji wî re nehêlê ê gûlo serê Sûrî kir û guşilê Ordoxan û wê çî ewlo dike. Xwedê jê re nehêlê, Xwedê heqê me nehêlê. Misteşevê derê tije zarok in ku ji ber vê avê av tune vexwin xwe bişon. Rehetî tune yî ge Xwedê nehêlê ew giş ewlo dike. Em tişkî naxwazin, em avê dixwazin ji bo şebê, ji bo zaroka wayî. Zarok ji de şişbûna yî. Zekem wî dikevin, nexweş dikevin misteşfa de. Giş bela avê yî. Me bîr kolan bela vê avê. Ma gav heba me yê çima bîr bi kola.